جبو خو پاراستن ژ نخوشیا کرونا ویروس وزارت ساخلمی حکومت هرم چندین رما درگرینو تدا دیار کریه که همو والاتی پیتویا خوشوی ویروسی پارێزن. تێگەهێشتنا خەڵکیش بۆ ڕێکن خو پاراستنا وی ویروسی تاڕادەیەکی باشە و کێمبوونا کاری و تاڕادەیەکی خالیبوونا بازاری ژێ تێگەهێشتنا وڵاتیان بووە ji ber ku takarêkiya nehatina vî wîrusî têkeliye. Ez bînim heta radekê gelekê başa rewşenbîriya tevhertakekê vê bajarî geştiya wî radeyê işte berpirsariyetiya ser millet xwe helgirin. Yani paqişkirina xwe netêkeliya migirtî cihên giştî dizanin ev êşe ku dijminekê mirovayetiyê ye. Vêgavê ev vîrusa vekî bên çi sinûr nînin. Yani vêgavê heke bêjî bo nakem rêgirî lê bête girtin. Çikî bi zehmet ev vîrusekê matirsiye bes vekî bêjin xweparastin çêtir çareseriye. Xweparastin çêtir jê çareseriyê ev e gundên zorbeya welatiyan e heman welatî behsa wekî dikin ku bi hîç rengekî nabêt hatina vî wîrusî bibê cihê tirsê ji ber ku hêşta gelek dûr e rênma jî ditundin. Xwe parêzin bes neke wisa jî ku xwe bitirsînin bes neçine cihê geştyaran neçine nîzîkiyek nebin xwe şê ku div dîr bixin tirsî jî nexine dilê xwe şila tiştê wisaniye jî bes parastin geleka başa ku bin enavafetu minel îman paqî jî şîmaniye. Digoya xwe denê rênma yani ka hikûmeta me bo me çi dibêjîtin em jî wekî xelkekî di xwe parêzîn wekî dijî ewa xwedê hez kirî kes neşe destê xwe bidete ber. Piştî derketina koronavîrus li welatê Çînê û zîbelav li hemû cîhanê bûye cihê metirsiyê li taniha çi heletekî vî wîrusî li parêzgeha dûkê nehatiye dîtin. Xoşbextane çendîn nesaxê guman lêkirî hatîne berçavkirin hemî derneçûn nexweşê korona belê heta nûke çi nexweş me nînin. Welatî dibêjin pêtiviya bi çi renga tirs belav nebît. Ger ne, xwilbergirtina leşê welatiyan jî dê li vî demî kêm bît. Rêjîn Ehmed, Kurdistan 24 Duhok.